Ji arkê silav li we bin temaşevanên birêz, geşteke nû ji nûçeyan wê ji we re bê pêşkêşkirin û ev jî ser nûçe ne. Abdulbasit Hemo û John Bolton û Serokê Tirkiyê bi cuda birûskên pîrozbahiyê bo Nêçîrvan Barzanî şandin. Almanya tekez dike ku ew amade ye beşdariyê di avakirina navçeya aram de li rojhilatê Çemê Feratê de bike. Li Efrîna Rojavayê Kurdistanê girtin û revandina welatiyan ji aliyê grûpên çekdar ve berdewam e. Proseya şewitandina dexlûdanê welatiyên Kurd li Rojavayê Kurdistanê berdewam e û bi hezaran donim hatine şewitandin. Careke din dem baş cîgirê Serokê Hevpeymaniya Niştîmanî ya Hêzên Şoreş û Opozisyonê peyameke pîrozbahî ya rastî Nêçîrvan Barzanî Serokê Berbijêrkirî bo Herêma Kurdistanê kir. Ebdulbasit Hemo cîgirê Serokê Hevpeymaniya Niştîmanî ya Hêzên Şoreş û Opozisyonê bi helkefta berbijêrkirina Nêçîrvan Barzanî bo posta Serokê Herêma Kurdistanê peyameke pîrozbahî ya rastî Nêçîrvan Barzanî kir. Tê de dilxweşiya xwe nîşan da û got ku berbijêrkirina Nêçîrvan Barzanî di demekê de hat ku gelê Kurd di qonaxeke hestiyar de derbas dibe. Hemo di peyama pîrozbahiyê de got ku em di wê baweriyê de ne, hilbijartina Nêçîrvan Barzanî bo posta Serokê Herêma Kurdistanê wê Kurdistanê ji hemû biwaran ve geştir bike. Û Hemo hêviya serkeftinê jê re xwest û got, Cenabê we baştirîn kes e berdewamiyê bi rêbaza Serok Mesûd Barzanî bide. Rewişkarê Esayîşa Nîştîmanî ya Amerîka peyameke pîrozbahiyê arastî Serokê nû yê Herêma Kurdistanê kir. John Bolton, Rewişkarê Esayîşa Nîştîmanî ya Amerîka li ser rûpela xwe li tora civakî nivîsiye, Pîrozbahiyê li Nêçîrvan Barzanî Serokê nû yê Herêma Kurdistanê dikim. Her wiha Bolton dibêje pêngaveke giring e bo Herêma Kurdistanê dema ku hevpeymanên Amerîka bin li Rojhilata Navîn. Di peywendiyeke telîfonî de Serokê Komara Tirkiyê pîrozbahî li Serokê nû yê Herêma Kurdistanê kir û hêviya serkeftinê jê re xwest. Recep Tayyip Erdogan Serokê Tirkiyê peywendiyeke telîfonî li gel Nêçirvan Barzanî Serokê nû yê Herêma Kurdistanê encam da û pîrozbahî li Nêçirvan Barzanî kir ku bo posta Serokê Herêma Kurdistanê hatiye hilbijartin. Di peywendiya telîfonî de Erdogan piştevaniya Tirkiyê bo Herêma Kurdistanê tekez kir û bi fermî Nêçirvan Barzanî vexwendî kir ta ku seredana Tirkiyê bike ew jî bi mebesta pevguhertina nerînan û pêşxistina peywendiyên dualî. Ji aliyê xwe ve jî Nêçirvan Barzanî spasiya Erdogan bo pîrozbahîkirinê kir û amadeya Herêma Kurdistanê bo pêşxistina peywendiyên li gel Tirkiyê nîşan da. Yekîtiya Jinên Kurdistan Sûriya pîrozbahiya Serok Nêçirvan Barzanî bi hilbijartinê weke Serokê Herêma Kurdistanê kir. Di nameyeke pîrozbahiyê de ku kopiyek jê gihiştiye arkê, Yekîtiya Jinên Kurdistan Sûriya got ku ew bi bawer in bi hikmet û serkêşiya birûmet bi hilgirtina Serok Nêçirvan Barzanî ji vê berpirsyaretiyê re. Yekîtiya Jinan her wiha bo Serok Nêçirvan di nameya xwe de got, Em bi bawer in ku cenabê we baştirîn kes e ku wê nameya Serok Mesûd Barzanî berev serbixwebûnê ve hilgire. Malpereke Elmanî di raporteke xwe de eşkere kiriye ku welatê Elmanya bi awayekî fermî bersiva Amerîka derbarî beşdarîkirina wê di avakirina navçeya aram de li bakurê Sûriyê daye û ji bo vê mebestê mana xwe di hevpeymaniya navdewletî ya li dijî DAIŞ'ê dirêj kir. Malpereke Elmanî eşkere kir ku welatê Elmanya amadebûna xwe ji bo beşdarîkirin di avakirina navçeya aram li rojhilatê Çemê Feratê nîşan da. Malpera Spiegel Online ya Elmanî di raportekê de belav kir ku Elmanya bi awayekî fermî bersiva Emerîka derbarî beşdarîkirina wê di avakirina navçeya aram li rojhilatê Çemê Feratê daye û ji bo vê mebestê mana xwe di hevpeymaniya navdewletî ya li dijî DAIŞ'ê dirêj kir. Heman raportê diyar kir ku Berlîn pêşinyara dirêjkirina erkên hêzên xwe di Hevpeymaniya Navdewletiya li dijî DAIŞ'ê ji bo Washingtonê kiriye. ku ji balafirên çavdêriyê û dabînkirina sûtemeniyê ji bo balafirên li ser esmanê Bakurê Sûriyê pêk hatiye. Erê li gorî heman malperê ku di çarçoveya encamdana Kongreyê Minşin yê Ewlehî, welatê Amerîka bi fermî daxwaz ji hevpeymanên xwe yên Ewropî kiribû ku beşdariyê di avakirina navçeya aram ya ku biryar e li rojhelatê Çemê Feratê were avakirin ji bo parastina Kurdan bikin û got ku welatê Almanya yekem welat e ku bi awayekî fermî bersiva daxwaza Amerîka da û amadebûna xwe ji bo beşdarîkirin di avakirina navçeya aram li bakurê Sûriyê nîşan daye. Ku ji aliyê xwe ve Rolf Motîsnîş, berdevkê karûbarên derve yê Partiya Sosyala Demokratî ragihandibû ku partiya wî li ser partiya parêzgaran ferz kiriye ku ta dawiya payîza bê dawî bi erkê balafirên Tornado yê Elmanî di hevpeymaniya navdewletiya li dijî DAIŞ'ê bîne û got ku Partiya Sosyala Demokratî qet qebûl nake ku careke din erkê xwe di hevpeymaniyê de dirêj bike. Belê temaşevanên hêja me bêhtir li ser vê mijarê rawestin li ser helwêsta Elmanya ya nû derbarî beşdarîkirina wê di avakirina navçeya aram li rojhelatê Çemê Feratê bikin. Ha jî birêz Rêzan Şêx Mûse Serokê Desteya Serokatiya Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê tevlî bultenê dibe. Birêz Dembaş Elmanya dibêje ew ê piştevaniya Amerîka bike di avakirina navçeya aram li rojhelatê Çemê Feratê. Ji ber çi helwêsta Elmanya di vê demê de hatiye guhertin derbarî navçeya aram? Sedem çi ye? Dixwaze bi rolek giring bilîzê di pêşeroja Sûrî bi tevayî de. Elmanya îro tê xuyanîkirin ji dewleta herî di nav dewletê Ewropî bi tevayî de û ew jî Dizanin ke hejmara belkî milyonek ji penaberê Sûrî îro di Almanya de dijîn û dikarîn van pera bela rolek baş di Almanya bi tevayî de bilîzin. Ji ber vê jî kê bi rastî Almanya wek dewlet tim û tim li cem wê bercewend nav û nîşan dike. Ez bawer dikim îro. Roja Sûrî de rolek herî giring bilîzê. Wek em dizanin jî kê îro ti îradek duwelî nîne ji bo çareserekirineke bi tevayî ji rewşa Sûrî bi tevayî re. Ji ber vê jî ew ew avakirina herêmek aram di di rojhilatî rojhilatî Furatê de wê bibe armancek giring ne ji bo bi tenê Almanya ji bo gelek dewletê gelek dewleta ji bo karibin bi rastî ev ev navçeya aram avakirina wê wê bikeve xizmetek baş ji bo pêşeroja Sûrî bi tevayî. Baş e birêz, yanî beriya niha helwêsta Elmanya derbarê avakirina navçeya aram ne bi vî rengî bû. Yanî Elmanya helbet mebestek wênî sereke ji beşdarîkirina wê di avakirina navçeya aram de heye. Yanî Elmanya biriya vê beşdarîkirinê dixwaze bigihê çi li gorî nerîna te? Dizanê wek em yanî îro Elmanya di partiyên serekî hene Hevpeyman, hevbendîk di navbera her du partiya de heye ji bo rêveberiya hikûmeta Almanî û her du partî hinek nakokîn wan sivik hene ji bo pêşeroja Sûrî yan jî kê ji bo beşdarbûna Almanya di pêşeroja Sûrî de lê wek Alman îro dixwazin bi rastî bêhtirîn rolek wa giring hebe di Rojhilata Navîn bi tevayî de. Almanya îro xwe weke dewletek bihêz dibîne. Almanya xwe dibîne ne kêmtir ji Ferensa wek Brîtanya. Ji ber vê jî bi rastî ew bercewendiyê hikûmeta Almanî bêhtirîn ew e ku karibe alîkar be bi Amerîka re û destê wê vekirî be ji Amerîka re bi pev re karibin vê herêma aram rêve birêve bibin û piştgêriya wa bikin ji bo mekmegojîkê avakirina herêmek aram di pêşero di di rojhelatî Furatê de wê alîkar bê ji wan re di pêşeroja Sûrî bi tevayî re. Îro Almanya em dizanin Almanya dewletek bihêz e, dewletek xurt e, dixwaze hebûna xwe di Sûrî de bêhtir bêkeve xizmeta bercewendiyê Elmanya di pêşerojê de. Baş birêz eger em werin ser helwêsta Tirkiyeyê rawestin, Tirkiye her car dibêje divê ew xwedan rola sereke be di navçeya aram û ew serpiriştiya wê navçeyê bike û li gel Amerîka gelek rûniştin danûstandin li gel wan kiriye û gihiştine çend rêkeftinan derbarê navçeya aram. Niha Elmanya ketiye ser xetê, hatiye ser hêlê. û helwêsta xwe nîşan daye derbarî piştevanîkirina wê li gel Elmanya ji bo avakirina navçeya aram. Bi nerîna te, bi texmîna te wê helwêsta Tirkiyê piştî helwêsta Elmanya wê çi be? Wê çi bêje? Ez dibêjim yanî win dizanim jî kê ino îro Amerîka awa xwediyê biryara dawî di avakirina herêma aram de awa yê ku dixwazê yanî stratîciya xwe di hundirê Sûrî de ava bike û em dizanin jî kê hinek nakokiyên giring hene di navbera Tirkiya û Amerîka de ji bo rewşa Sûrî bi tevayî û têkiliyên Tirka bi Rûsya re û ev Anîna van mûşekên ku dixwaze S 400 ji Rûsya, ev hemû jî nakokî ne. Îro Tirk dixwaze bi roleke dixwaze bi hemû aliya ve bi rola bilîze, lê ez di wê baweriyê de me Amerîkî wê bixwazin ku wê herêma aram ava bikin ku ji hemû dewleta sûde bigire û karibe wan dewleta bi tevayî beşdarî vê herêma aram bike û bi rastî jî kê û ji bo Kurda jî kê wê gelkî pêwist bê ge îro yê go piştgêriya avakirina herêma aram bike dewletê navnetewî bin ne bi tenê Tirk bê ji ber hesasiyetek heye di navbera yanî pirsa Kurdî û Tirka de û em dizanin jî kê bi rastî ew hesasiyet bandorek xwe yî xerab leyîzê di pêşeroja Sûrî bi tevayî de. Nexasim îro. Amerîka dixwaze ku rolekê bide Tirka lê wê ne bi arzan bê yanî ji ber wê bixwaze Amerîkî wê bixwaze ji Tirka tiştin serekî bixwaze yek ji wa têkiliyê wên bi Rûsa re werin sînorkirin ya din jî kê hişkere Amerîk Tirk hişkere bikin ge ev piştgêriya wê ji ji Amerîka re bibe dumnê stratîciya hundirê stratîciya Amerîkî bi tevayî di hundirê Sûrî de. Min dixwest bi rastî ez tiştekî dî jî bênim ziman. Îro em dizanin têkiliyên baş hene di navbera Kurda û hikûmeta Elmanî de nexasim yanî ew têkilîn têkilîn gelkî jî kê xurt in û em Elmanya ji demek dûr ve piştgêriya Kurda dike nexasim piştgêriya Encûmena Niştimanî Kurdî û partiyê wê ti piştgêriya pirsa Kurdî bi tevayî dike û li Sûriya pêşeroj dimeyzênê ge kir Kurd weke pêkhatîk serekî bê di pêşeroja Sûrî de, ez bawer dikim îro piştgêriya Elmanya ji avakirina vê navçeya aram wê bikeve di hundirê stratîciya wê de, wê bikeve di hundirê siyaseta wê ya ku bêhtir dixwaze ku Sûrî bi tevayî Sûriyek aram bê û her kes cihê xwe di Sûrî de bibîne di pêşerojê de. Baş, eger em texmînekê deynin piştî helwêsta Almanya ji beşdarîkirina wê di navçeya aram de, eger bibe xwedanrol di navçeya aram de, di wê demê de wê çi guhertin dirûst bibe li gorî narîna te? Ez bawer dikim îro yanî di birê vê herêma aram de wê yanî ez nizanim heta niha tiştekî hişkera zelal ne Amerîka nedaye xuyanîkirin Wê bi çi rengî ev herêma aram were birêvebikirin yan jî kê wê bi çi proje hene ji bo birêvekirina vê herêmê. Lê ez bawer dikim ge ev herêm hate avakirin û ne bi tenê wê bêguman wê Almanya bê wê gelek dewletê din jî beşdarî vêna bibin. Ez bawer dikim ev biryara Almanya biryarek gelkî giring e wê alîkar bê ku dewletên din jî kê helwestê xwe bidin zelalkirin ji bo beşdarbûna wa di avakirina vê herêma aram de. Lê ez dibêjim belkî wê xuya bê di projeyê Amerîka di vê pêşero di vê herêma vê herêma aram de wê projek giştî bê, wê bixwaze hemû pêkhatiyê Rojhilatê Furatê tê de beşdar bibin, alîkar bin di rêveberiya vê herêmê de û wê Kurd bêguman behrek way herî mezin tê de hebe, wê ne tenê wê yanî wê ji bo ev Leşkerê Qesedê tenê bin, ew ez bêguman ez bahwer dikim wê ti rola way ne serekî bê di wêna de, wê bêguman hewl bidin ge hemû partiyê Kurdî di Sûrî de û ez wê ez hêvî dikim ku ew jî ew nûçe rast bê ge Pêşmergê Roj ew jî derbas bibin bikaribin bi tevayî pevre karibin di wên herêma aram de birêve bibin. Baş e birêz Rêzan, te destpêka axaftina xwe de te got hejmarek mezin yan jî em dikarin bêjin bi hezaran penaberên Sûrî li Elmanya dimînin û li wê derê neştecî bûne. Yanî em dikarin bêjin helwêsta Elmanya ya nû derbarî avakirina navçeya aram ew e ku dixwaze di pêşerojê de penaberên Sûrî yên li cem xwe vegerîn wê navçeyê? Ev yek tê wateyê? Na, ez nabêjim û ez ne di wê baweriyê de me. Îro Elmanya gelek sûde girtiye ji van penabera û rola aborî ya Elmanya, bi rastî rewşa aborî ya Elmanya rewşek pir xweş bûbûa û karîbûn jî bi rastî van penabera rolek pozîtîf bilîzin di hundirê Elmanya bi tevayî de. Ez bawer dikim îro yanî ew yanî ev tevgera aborî di hundirê Elmanya bi tevayî de tevgerek gelek baş e, gelek xurt e û ge Elmanya sûde negirta ji van penabera û ji penaberê Sûrî bi tevayî ne bi tenê Kurd, Ereb jî û hemû pêkhatiyê Sûrî karîbûn bi rastî gelek karin gelek baş di Elmanya de bikin û ew kar belkî berî niha di nûçeyek ragihandinê de yan televîzyona Elmanî de gotin ku Merkel bi anîna van penabera karîbû xizmeteke baş ji dewleta Elmanî re bike, karîbû bihêlê ku rewşa aborî ya Elmanya bi tevayî gelekî Xurt bibe, lê ez ne di wê baweriyê de me ku Elmanya wextê difikirê beşdarî herêma aram bibe, mebesta wê jî ew e karibin van penabera vegerênê, belkî hinek ji wan penabera yê ku nikarîbûn heta niha bi ez ne nayê wê watê, ez carî dubare dikim, nayê wê watê ku Vegerandina yan yan jî beşdarbûna Elmanya di hikûmet di di herêma aram de ku penabera vegerîne ez bahwer dikim îro niha hewldaneka Elmanya yan jî mehakimê Elmanî hene ku lêkolîna dikin ser kesên Sûrî û ka Sûrî ne yan ne Sûrî ne ev nake ne yekî ku ne Sûrî be belkî wenakê vegerîne welatê we lê yê ku Sûrî ti biryar heta niha nîne li cem hikûmeta Elmanî kesekî vegerîne Sûrî ez bahwer dikim Bi eksê wê ez dibînim îro gelek sûde girtiye ji van penabera û karîbû di van penabera tevgereke siyasî aborî mezin çêbike. Birêz Rêzan, te got her dem her car welatê Elmanya piştevaniya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê dikin û piştevaniya Kurdan dikin. Li gorî nerîna te helwêsta Elmanya derbarî mafê Kurdan wê çi helwêstek be? Ez dixwazim tiştekî dî bibêjim bi rastî yanî ez ê tevgû ez ê tevgû vê gotinê bibim. Îro nerîna Elmanya em dizanin ji PYD û PKK çi ye. Îro ev li wan dinerê hîn hêzên tîror, li wan dinerê îro ev qebûl nake ew qedexe na îro di Elmanya bi tevayî de û ti carî piştgîriya wana nake û tim û tim qebûl jî nake heta ge ew wextê ku derkevine xwepêşandana sûretê sûretê wan yan alê wan yan Simbolê wan qebûl nake ku di van xwepêşandana werin belavkirin yan jî werina hildan. Îro ez bawer dikim wextê girva piştgêriya Kurda dike, piştgêriya Encûmena Niştimanî Kurdî dike, îro ew li Kurda dinerê, îro pêkhatiyeke serekî di hundirê Sûrî bi tevayî de û li wa dinerê ku gereka Kurd weke vê pêkhatiya serekî karibin bi roleke herî giring di pêşeroja Sûrî de bilîzin, ji mafê wan dê karibin pevra alîkar bin Sûriyeke nû ava bikin, Kurd wek ev pêkhatî gereka mafê wê yî netewî wek ku hemû muahedatê duwelî yê ku doza wê dikin dixwazê Kurd xwedî wan mafa bin, dixwazê Kurd xwedî rol bin, dixwazê Kurd xwedî maf bin, ti carî qebûl nake ku îdî Kurd werina iqsakirin ji wan mafê xwe. Ez bawer dikim wê piştgêriya Kurda bi rengekî fermî bike û piştgêriya Sûriya bi tevayî bike. Belê, zor spas ji bo mêvanê me Birêz Rêzan Şêxmûs, Serokê Desteya Serokatiya Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê, tu îro li gel me bû, zor spas ji bo beşdarbûna te. Li gundekî Efrîna Rojavayê Kurdistanê welatiyên Kurd xwenîşandaneke encam dan û rêgirî li bicîkirina malbatên grûpên çekdar kirin. Jêderên taybet ji arkê re ragihandin ku doh li gundê Kokan yê Efrîna Rojavayê Kurdistanê Grûpên çekdar hewl dan malbatên xwe li gund bi cih bikin. Lê welatiyên Kurd xwenîşandanek encam dan û rêgirî li wan kirin. Weke jêdera taybet daye zanîn hêzên Tirkiya hatine ser hêlê û kêşe çareser kirin û malbatên grûpên çekdar ji gund derxistin. Her wiha jêdera taybet eşkere kir ku fîşek hatin teqandin û di encamê de birîndar ketin. Di berdewamiya proseya girtin û revandinê ji aliyê grûpên çekdar ve welatiyekî Kurd ji Cindêrsê ji aliyê grûpên çekdar ve hate revandin, ji dereke taybet ji arkê re ragihand. Welatiyê bi navê Mistefa Misto Hesîn ku xelkê Cindêrsê ye, dema dema ku şivantiya pezê xwe dikir li ser destê kesên nenas ve hate revandin û heta niha jî çarenivîsa wî nexuya ye. Ji dera taybet da xuyakirin ku beriya çend rojan jî birayê Mistefa Yê bi navê birayê wî Mihemed bi guleyeke bêserûber li ser riya Tilslor bi taybetî li nêzîkî rêbenda Feyleq Şam birîndar bû. Di welatiyên Kurd ku yek ji wan keç e, li Efrîna Rojavayê Kurdistanê li ser destê grûpên çekdar hatine revandin. Ji derek taybet ji arkê re ragihand her yek ji Mihemed Mihemed Ehmed û Ranya Xelîl Mihemed ku xelkê gundê Qoçman yê Efrîna Rojavayê Kurdistanê ne ji aliyê grûpên çekdar ve hatine revandin. Heta niha çarenivîsa wan nediyar e. Herwiha jê dera taybet da zanîn ku ew her du welatiyên Kurd beriya 11 yan jî 15 rojan hatine revandin. Şewitandina dexl û dan li Rojavayê Kurdistanê berdewam e, herî dawî jî bi dehan hektar li du gundên ser bi bajarê Qamişlo ve şewitîn. Ji dereke taybet ji arkera ragihand ku doh êvarî agir bi dexl û danê her du gundên Ne'metlî û Şewitî yên ser bi bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê ket. Di encamê de 200 donimê dexl û dan ango 20 hektar hatine şewitandin. Her wiha jê dera taybet da zanîn ku piştî şewitandina 20 hektarî agir hate kontrolkirin. Hevdemî destpêkirina werzê çinîna genim li navçeya Cizîra Rojavayê Kurdistanê şewitandin û şewata zevî û berheman bi asteke bilind berfireh bûye û heta niha jî derdora 20,000 donim zevî şewitîne. Hevdemê destpêkirina werzê çinîna genim li navçeya Cezîra Rojavayê Kurdistanê, şewitandin û şewata zevî û berheman bi astekî bilind berfireh bûye. Rêveberiya Çandiniyê ya rejîmê li Hesekê ragihand ku ji destpêka çinînê ve ta niha 18,100 donim rastî ziyanê hatiye ku piraniya wê ji berhemê ceyê ye. Roja 29ê vê mehê ve bi hezaran hektar ji berhemên genim û ceh li gundewarê navçeya Tirbespiyê ya Rojavayê Kurdistanê rastî şewatê û ziyanê hatine. Welatiyekî xelkê wê deverê ku nexwest navê wî were eşkerekirin ji arkê re da zanîn ku agir ji jêdernê nenas girte berhemên çandiniyê yê gundê Farsûk li nêzîkî devera Til Marûf û ew agir gehişte berhemên gundên Damercê, El Abtex, El Fûqanî, El Ziyaba, Bizûne, Um Izam Herîth û Um Cefar El Naim û hîn jî agir li wê navçeyê berdewam e. Li ser şewata zeviyan û li gorî amarnê fermî ku 2500 donim vê navçeyê Tilbirak û 2000 donim li navçeya Xişman û 4600 donim li navçeya Tilhemîs ya gundewarê başûrê bajarê Qamişlo ji ber şewatê rastî ziyanê hatine. Li seranserî Cezîrê 4065 û 605 hektar bi genim îsal hatiye çandin û rejîmê ragihandiye ku ji yekê Hezêranê de deriyê proseyê wergirtina genim li navendên ku rejîmê destnîşan kiriye dest pê bike. Ji bo wergirtina berhemê genim ji cotkaran jî li Rojavayê Kurdistanê PYD nerxê kirîna yek kîlo genim ji cotkaran bi 160 lêreyên Sûrî destnîşan kiriye ku di heman demê de jî 180 lêreyên Sûrî ji bo yek kîlo genim destnîşan kiriye. Ango bi 25 lêreyên ji nerxên rejîmê destnîşan kiriye erzantir e û ji ber wê yekê cotkar rastî gelek astengiyan mîna neguncawbûna nerxê kirîna genim û buhabûna teklîfeyên çandiniyê û aloziyên veguhestina berhemên xwe bo navendên kirînê tên. 4 sal li ser komkujiya şewata nexweşxaneya Meyselûn ya li taxa Rojhelatê bajarê Qamişlo îro derbas bûn ku di encamê de zêdetir ji sîh kesên sivîl û karmendên nexweşxaneyê ku piraniya wan jin û zarokên wan bûn şehîd bûn. Mîna vê rojê, 31 ê meha pêncan sala 2015 an, demjimêr yazdehê sibehê, ewrên reş û tarî li ser asîmanên bajarê Evînê dirust bûn. Reşiya xwe tev diriya şewatekê ku tanha eşkere nebûye bi destê kê hatiye kirin, ji paşguhxistinê bû ango bi kiryareke tawanbar bû. Di nexweşxaneyeke piçûk de ango bingeyeke bizîşkî de bi navê Meyselûn li taxa Cirnikê ya Rojhilatî Qamişlo bû xwînê û dengê qêrînan anî holê û êş û axîneke xemgîn di encamê de hiş û dilên malbatên qurbaniyan malbatên wan di pêncemoreke di dilê Kurdên Rojavayê Kurdistanê de ji dayik bû. Ku 31 mirov piraniya wan dayik û zarokê wan bûne qurbanî. Di bûyereke dil êş de nexweşxaneya Meyselûn ya Rojhilatî bajarê Qamişlo hate şewitandin. Di encamê de zêdetir ji sih kesên sivîl, karmendên nexweşxaneyê ku piraniya wan jin bûn, di nav wan de karmendên nexweşxaneyê û zarokê wan bûn şehîd bûn. Li gorî şehedhalên bûyerê û di vekolîneke rêxistina Kurdî ya mafê mirovan li Sûriyê de dat bilge kiribû ku encama şewatê ew bû ku berî wê şewatê hin kesan giyayê hişk yê hewşa nexweşxaneyê şewitandin û ji ber du karmendên nexweşxaneyê derî û pencereyên nexweşxaneyê tev girtin û piştî demeke kurt teqînek di nava nexweşxaneyê de rû da. Li gor şehedhalan ew teqîn bi sedema cêreke gaza oksîjenê bû û hin şehedhalên din jî dibêjin ku bermîleka mazotê di kerîdorê de hebû. Dema giya dihate şewitandin, agir gihişte nava nexweşxaneyê û girta bermîla mazotê û cêrên oksîjînê û ji ber erda nexweşxaneyê bi madeyekê hatibû belavkirin wê rojê agir zû belav bû û di demeke kurt de teqîn çêbû û kesekî nikarîbû ji nexweşxaneyê bireve. Lewra tevahiya kesên di nava nexweşxaneyê de ku di wê rojê de roja derzîlêdana zarokan bû jî û xelk pir bû, agir girte wan û şewitîn. Navên qurbaniyên vê komkujiyê ev in, Şamîran Emîn, Tena Îbrahîm Yasîn, Viyan Ebdulxenî Silêman, Emîra Xidir li gel zaroka xwe Meryem Şekîb Uthman, Hêvî Mihemed Seîd, zarokek bi navê Mihdî, Olfan Mihyîddîn, Fexrî, Fatîma, Cîhan Xelo, Cewhera Mihemed Nezîr, Nîhad Ebdo, Zozan Ehmed Sîno, Mihemed Salih, Viyan Silêman li gel zarokên xwe Kanîwar û Sevgîn Reşo, Xefran Mewlid Mexribî ku karmendeke nobetdar bû. Gulîzer ku ew jî karmenda dermanxaneyê bû, Mîdya li gel du zarokên xwe, Muaz, Mêhdî, Tariq Zahid, Yasmîn Mehmûd Silêman, Hisên Riyad, zarokeke heşt salî, Hacer, Cîhan Ferhan El Omer, Cewher ku tê naskirin bi Wetha. Nexweşxaneya Meyselûn dikeve taxa Meyselûn ya li rojhilatî Qamişlo û du kîlometran dûrî navenda bajêr e. Karmendên nexweşxaneyê tev Kurd bûn û ji aliyê rêveberiyê ve ser bi rejîma Sûriyê ve bûn û zêdetir ji 40 karmendî li nexweşxaneyê kar dikir. Tevlî piçûkbûna wê pareyên karmendan jî her wiha derman jî tanha ji aliyê rejîmê ve têne pêşkêşkirin. Ev nexweşxane xizmeta taxên Cirnik, Enterî û Qenat Swês a Rojava dikir. Partiya PYD û çekdarên wê di wê demê de berpirsê ewlehiya wê deverê piraniya bajarê Qamişlo bûn wek ku wan radigihand ku parastina tevahiya herêmên Kurdî dikin û rê li ber tu alî û hêz û partiyên Kurdî venekirin ku beşdariyê di parastina deverên Kurdî de bikin di dema ku terorîstan û dûvên wan gelek caran derbasî bajarê Qamişlo bûn û hin komkujiyên din jî pêk anîn di encamê de bi sedan welatî şehîd bûn. Belê temaşevanên hêja me bêhtir li ser komkujiya şewata nexweşxaneya Meyselûn li bajarê Qamişlo rawestin. Me bizanibin kîjan alî berpirs e di ber encamdana vê komkujiyê de. Niha jî hevjînê yek ji qurbaniyan tevlî bultenê dibe birêz Mistefa Rimo. Dem baş eger tu destpêkê de ji me re behsa encamdana komkujiya şewata nexweşxaneya Meyselûn bike çawa hate encamdan? Dem baş Spas ji bo we û temaşevanê ARK. Gelek bi xêr. Biryar gelek spas. Biryara wêna wextê bû ew ew çê bû ew hades weke dibêjê boyer çê bû. Di wextekî de bi wextekî ku karmend hemû di rûyê wê de kar dikirin yanî ser karê xwe bû merdewam bûn yanî. Û ew agirê ku anha hate behskirin li hewşê wana di gomanê min de ew agir ne Soncek esasî bû ji bo ji bo wî agirî wan e. Bi saetek dora 11 kêm ribek bû 11 kêm deh deqe wilo bi elm giha me em bi lez em çûn ser wêne gelekî agir dijwar bû. Yani pênc xuleka de agir wilo gelekî dijwar bû kesî nikarîbû nêzîkî wêne bibê û dua pênc deqa de jî Kesê karmend tê de jiyana xwe ji dest dabûn. Negihabûn in wele yek ji wana hewarekê bike yan gazinekê bike yan qîrekê bike li wayê dora. Tevlî ku ew navend hewîrdorê wê malê xelkê ne li wê li dora wan e. Lê agir gelekî dijwar bû û ji serê agir heta taliya agir belkî berdewama wêna nîv saetê xwe li ber xwe neda. Agir di ji ber xwe ve tefa hema. Kelkî me gelekî jî kar kir ku em bitefênin me nikarîbû serdestî me bû zortir bû ji me lê wextê ku tefaha jî ji halê xwe tefa ez dibînim bi nerîna min destin gemar bi qirêj bi zanebûn tê de ew karkirin ew bûyî boyerê rabûn. Baş e birêz, yanî dema ku ew komkujî yan jî ew şewat li nexweşxaneya Meyselûn hate encamdan ku bi dehan kes bûna qurbanî, di wê demê de çi hat guhertin? Çi guhertin çêbû? Guhertina tiştek guhertin çênebû. Guhertina wê ne ino ew ne birîndar ê gotî bi rengekî dî ê got jiyana xwe ji dest dan bi koma kirin otomobîla de û navê bajêr birin bes hemû ka jiyana xwe ji dest dabû. Yanî kes ji wana nemabû li ser jiyanê wela bijîşke pê ve bigihiyan wana. Piştî wê ne ne bi gelekî ew hatin ew der şiştin paqij kirin tişteke ku li ber çava jî hebû tiştek nema yanî em bibîn wana. Yanî ti wek dibêjê delail tiştek dest miho bimînê bû li pey herê nebû yanî. Baş e birêz piştî encamdana wê komkujiyê karvedan yan jî çi got got ji aliyê xelkên deverê derket? Xelk çi gotin? Hin xelkê ku dibêjin ew jî weke min tiştek nedîtine ille ku ji derve lê li agir dimeyzandin û û li xwe li dimeyzênin. Ê min me kar dike ku em agir vemirînin yan em yekî qizinc bikin ji wana jê xelas bikin li kêleka em tedî yekî dî yek li vî alî yek li vî alî bi vîdeok live çê dikir û bela dikir di wê kêlîkê de. Yekî ka bihêlin em em tiştekî alîkarîkê bikin em zarokekê înqaz bikin ne bi taybetî nû ya min bê wela min nizanîbû kî tê de kî ne tê de xêrî ya min jî. Li piştî wê na jî wextê ku akirin qîr hewa rana bibin aliyê nexweşxana me ne wana eger tu boyer bo dibêje bi dawî bû em nûka em herîkê derketin pey cenazatê xwe û li nexweşxana li vir û li wir û li wir heta talî em ser cenazê xwe vebûn. Baş e birêz, piştî encamdana komkujiya şewata nexweşxaneya Meyselûn, vekolîn derbarî çawaniya encamdana komkujiyê hat kirin yan jî dose hat jibîrkirin? Ti vekolîn hebû? Ti vekolîn nebû. Tiştekî bi taybet hebû çaxê gomel kaxetê wa çê dikirin ji bo em serbest wana Wek dibêjî ewran wa karmenda wana çêkin ez yek jê ez çi dikim ez diçûm ku derê ji min re hemze dikirin bê pirsyanî nedihatin wela çima wilo bûye û çima wa çawa çê bûye pirsek ji vena vî alî nedibû. Ê bijîşkê wek dibêjî bijîn bi erebî tê bê şer'î ji mir danî gotina xwe de di ser kaxeta xwe ya nivîs biryara xwe re nivîst nû nehatî laş nehatin Wek dibêje çareserkirina lê meyzênin ji ber çi encamê vê şewatê ê vê mirinê çi ye? Min jê pirsî çima tu yanî tu nadeynê binivîse yanî mesela ji ber filan tiştî de. Alem dibêje ji ber gazê ye ji ber mazotê ye ez wêne nabînim. Tu tiştkî dêne wek tabîb şer'î bi navê tê kirin tu deyne wek bê Atîzar kir û wek dibêje neh got ji ev karê min ev ez nikarim vê nadeyînim wilo. Lêkolîn çê nebû. Heta biryarê bibûre kes kesekî bi me re danûstandin jî nekir ne ser mistewa belavokekê yan çî wene lê ez gelekî jî wek dibêjê em ber xwe ketin ji ber ku ragihandina me ne bi tiştekî rast bela dibû. Sûret derxistin ne êwê boyerê bûn û belat kirin. Hejmara wana belat kirin ne êwê boyerê bûn. Kesin li wan re çûn bi wan re dan û distandin ku ne li ser boyerê jî bûn. Ragihandinek ne cihê xwe de dihat ser wê nadikirin. Ji ber çi? Ji ber çi birêz? Yanî rastî nehate diyarkirin li gorî narîna te. Rastî ne Rastî nehate diyarkirin pêşî ji ser ku ji ber ku destin gemar bi qirêj tê de Baş birêz zanebûn ew agir birêz ser xistin. Belê. Kîjan alî bi nerîna te berpirse di ber komkujiyê de? Tu kê dibîne berpirse di ber komkujiyê de, encamdana vê komkujiyê de? Gava ku ez bi rengekî dîrekt tê lê meyzênim. Nîzam bû min yanî weke dibê nîzam dê dirê de bû ew heta niha jî ha niha weke vê gelîkê jî hê li wir karmendê wê hene ser hesabê nîzam mehsûb in. Bes dora wê ne in wela ew jî rêveberiya xweser di ber de mesûl e got nikarîbû wê agirî zû bitefêne yanî wela wî agirî bihemêne nehêle tiştekî wilo çê bibê bîda serê wê de yanî her du jî di ber de me gotî berpirsyar in. Lê berpirsyarê mezin Nîzam bû. Ji ber ku nîzam heta heweke vê gelîkê jî di wir de ye û kar ser ew karmend li ser karê xwe ne. Di wê nuqtê de aniha piştî ku bêjî paqijkirin û cihê nû kirin dîse tê de ne. Baş nameya te ji wan aliyên ku berpirs di ber parastina ewlehiya Rojavayê Kurdistanê de çi ye? Tu çi dixwazi di riya arkê re bêje ji wan aliyên berpirs re? Gotina te. Li vê derê li vê derê çaxê em çûn dadgehê li ser ji bo penaberiya Almanya, me ji wan re sûret danîn ber wan a, me vîdyo ji wan re şiwa kir, me wan a çi kir, bi wek bi gotinek fereh got tişta çê dibe li Sûrî em hemûkî jî em lê guhdar in û em li ser wê ne em pê zanin çi çê dibe em dibêjin nerîna me li ser heye em dibînin yanî elmê me jê heye lê biz vê cih ê got em dibêjin yanî ew ehmiyeta ew giringiya wilo bêhtir zêde nedanê de em hêvî dikin rokekê vê Were xuyakirin û ê berpirsiyar. Lê me em dîsan dibêjin mixabin bi deh wa boyerê wilo bi serê miletê me yê Kurd hatin wek a Sînema Amûdê, wek ya Zîndana Hisiça, wek ê dî, wek ê dî û heta weke vê kêlîkê tiştek ser xuya nekiriye. Lê em hêvî dikin rojekê bê derkevit şêkir ji ser wê me. Belê, gelekî spas ji bo birêz Mistefa Remo, hevjînê yek ji qurbaniyan îro til gel me bû zor spas ji bo beşdarîkirina te. Tirkiya pêşinyara çareseriyeke siyasî ji bo rewşa Idlibê kir û Rûsya tekeziyê li ser berdewambûna şer di astekî sînordar de kir, ew jî ta ku grûpên çekdar werine jinavbirin. Rûsya dibêje Tirkiye di ber rawestandina şer li Idlibê berpirsyar e û berdevkê Kremlîna Rûsya got ku rêgirîkirin li armanckirina bingehên Rûsya ji aliyê grûpên çekdar ve ji Tirkiye tê xwestin. Dmitriy Peskov berdevkê Kremlîna Rûsya di bersiva Recep Tayyip Erdogan serokê Tirkiye de got ku helwêsta Rûsya li gel ya Tirkiyeyê derbarê rawestandina şer li Idlibê ji Tirkiye tê xwestin. Ji aliyê xwe ve Ofîsa Serokê Tirkiye di daxuyaniyekê de ragihand ku Recep Tayyip Erdogan Serokê Tirkiye ji Vladimir Putin Serokê Rûsya re gotiye, Pêwîste şer li Idlibê were rawestandin da ku bêhtir sivîl nebine qurbanî û şepêlên derbideriyê berev Tirkiyê dest pê nekin. Her wiha daxuyaniya Ofîsa Serokê Tirkiye got ku Erdogan ji Putin re gotiye pêwîste çareseriyeke siyasî ji rewşa Idlibê re were dîtin. Rûsya tekezî li ser berdewambûna şer di astekî sinûr derde kiriye. Kremlîna Rûsya derbarê peywendiya Erdogan û Botîn got Rûsya dibînê pêwîst e şer li Idlibê di astekî sinûrdarkirî de berdewam be û bi tu awayekî behsa çareseriya siyasî ya ku Erdogan pêşkêş kirî nekir. Her wiha Kremlîna Rûsya di daxuyaniya xwe de got karê hevbeş navbera Rûsya û Tirkiye de derbarê rewşa parêzgeha Idlibê gelek girîng e. Pêwîste rêkarên rasteqîne û aktîv li ser erdê werine cîbicîkirin da ku grûpên çekdar werine ji nav birin û rewşa Idlibê were çareserkirin. Tirkiye hêzên xwe li ser sînorê Sûriyê bêhtir û bihêztir dike. Ajansa Anadol ya Tirkî belav kiriye ku 50 zirîpoşên leşkerî hêzne komandoz ji navçene cûr bi cûr yên Tirkî berev wîlayeta Hatay ya sînorî bi Sûriyê re veguhestin. Li gorî wê ajansê ew hêzên komandoz wê li ser yekîneyên hêzên Tirkiyê yên li ser sînorê Sûriyê bi cî bûne werin belavkirin. Di daxuyaniyekê de Hevpeymaniya Navdewletî ya li dijî DAIŞ'ê ku Amerîka serpiriştiya wê dike ragihand, ji sala 2014 an ve ango ji destpêka şerê DAIŞ'ê û heta weke niha 1302 sivîl di encama bombebarankirina balafirên şer yên hevpeymaniyê hatine kuştin. Hevpeymaniya Navdewletî li dijî DAIŞ'ê dibêje ji destpêka şerê DAIŞ'ê û heta weke niha bêhtir ji hezar sivîlî di encama bombebarankirina balafirên şer yên hevpeymaniyê de hatine kuştin, ew jî bi şaşîtî nek bi mebest. Di daxuyaniyekê de Hevpeymaniya Navdewletî li dijî DAIŞ'ê ku Amerîka serperiştiya wê dike ragihand, ji sala 2014 an ve ango ji destpêka şerê DAIŞ'ê û heta weke niha. Hevpeymaniyê 34502 êrîşên asmanî li dijî DAIŞ'ê li Sûriye û Iraqê encam dane. Hevpeymaniyê da xuyakirin ku li gorî amar û raportên li ber destê wan di encama wan êrîşên asmanî de ku li Sûriye û Iraqê hatine encamdan, 1302 sivîl bûne qurbanî û hatine kuştin û tekez kir. Ew sivîlên hatine kuştin bi şaşîtî hatine kuştin û bi mebest ji aliyê balafirên şer yên hevpeymaniyê ve nehatine kuştin. Her wiha Hevpeymaniya Navdewletî li dijî DAIŞ'ê di daxuyaniya xwe de got derbarê kuştina sivîlan bi şaşîtî hîne 111 raport li ber destê wan e û vekolîn li wan raportan têne kirin. Ji aliyê xwe ve jî rêxistinên mafên mirovan dibêjin jimareya qurbaniyên bombebarankirina balafirên şer yên Hevpeymaniya Navdewletî ji vê jimarê bêhtir e. Û Rewangeha Sûriye mafê mirovan eşkere kir 3800 sivîl ku di nav wan de zarok jî hene, di encama bombebarankirina balafirên şer yên Hevpeymaniya Navdewletî de hatine kuştin. Di dawiya daxuyaniya xwe de Hevpeymaniya Navdewletî li dijî DAIŞ'ê tekez kir ku ew tevaya rêkaran digirine ber de ku sivîl nebine qurbanî û tu metirsî li ser jiyana wan dema balafirên şer yên Hevpeymaniyê navçeyan bombebaran dikin, durist nebe. Nûnerê taybet yê Amerîka ji bo Îranê ragihand ku eger Îran li dijî berjewendiyên Amerîka kar bike di wê demê de Amerîka wê bi hêza leşkerî bersiva wê bide. Brian Hook nûnerê taybet yê Amerîka ji bo Îranê li Lûtkeya Erebistana Siûdiyê ragihand ku Amerîka welatên Ewropî li hember gefên Îranê rêkeftine û got Îran her car êrîşî berjewendiyên Amerîka û hevpeymanên wê dike. Herwiha Hook da zanîn ku pêngavên ku wan heta niha li Rojhilata Navîn li dijî Îranê avêtine, rola xwe lîstine û rê li ber egera encamdana êrîşên Îranî girtine. Serokwezîrên Îsraîlê dibêje ku Serokê Amerîka li ser nexşeya nû ya Îsraîlê îmze kiriye. Kenala fermî ya Îsraîlê li ser zarê Benyamin Netanyahu Serokwezîrên Îsraîlê veguhestiye ku Donald Trump Serokê Amerîka li ser nexşeyeke nû ya Îsraîlê ku bilindahiyên Colanê jî weke beşek ji xaka Îsraîlê hatiye naskirin îmze kiriye û biriya şêwermendê xwe Grad Kushner ji bo wî şandiye. Weke îro heşt sal li ser koça dawî ya Kurdperwer û xebatkar Hesenê Çep re derbas dibin. Di vê raportê de em ê balê bikişînin li ser kar û xebat û jiyannameya Hesenê Çep. Bi hev re temaşe dikin. Weke îro koça dawî ya ruhspiyekî ji ruhspiyên devera Dêrikê bi navê Hesen Hec Qasim tê naskirin bi Hesenê Çep derbas dibin. Hesenê Çep dihate naskirin bi kurdperwerî û niştîmanperweriya xwe li ser astê deverê û her dem û dem yek ji wan kesatiyên pêşeng bû ji bo xizmeta kurdatiyê û mirovatiyê. Hesenê Çep di sala 1957 de tevlî rêzên Partiya Demokrata Kurdistan El Partî bibû û di xizmeta partî û karê partiyetî heta dawiya jiyana xwe berdewam bû. Navborî roleke wî mezin di piştevaniya şoreşa Eylûn û Gulanê de hebû ku yek ji wan kesatiyên ku berdewam alîkariya şoreşê li Herêma Kurdistanê dikir û berdewam çek û gule ji bo şoreşê dabîn dikirin. Hesenê Çep yek ji wan kesatiyên ku herdem pêşwaziya pêşmergeyan li nava mala xwe de dikir, di demekî de pêşmerge qedexekirî bûn, bi taybetî li Sûriyê ji aliyê Partiya Be'sa dîktator ve. Di raperîna sala 1991 de jî Hesenê Çep li nava mala xwe de li gundê Tildara pêşwaziya hejmarek pêşmerge kir û bo maweya du mangan ew pêşmerge bi şêweyekî veşartî ji çavên hikûmeta Sûriyê veşartin. Ji bilî rola wî ya giring di bizava rizgarîxwaza Kurdistanê de Hesenê Çep hate naskirin wekû yek ji ruhspiyên devera Dêrikê û pencemûra wî di her lihevhatinekî de li ser astê hozan yan jî malbatan de hebûn, bi taybetî bi xwe jî mezinê hoza Kera bû ku bi wê yekê rûpela jiyanameya xwe tejî kiribû. Hesenê Çep bavê deh zarokan e, di sih û yekê meha pêncan de di sala 2011 de rastî krîzekî mejî hat di encam de jiyana xwe ji dest dabû. Belê temaşevanên birêz bi vê yekê em digihîjin dawiya nûçeyên xwe berî bi dawî hatinê careke din mê ser nûçeyan bi bîra we dibînin. Abdulbasit Hemo û John Bolton û Serokê Tirkiyê bi cuda brûskên pîrozbahiyê bo Nêçîrvan Barzanî şandin. Almanya tekez dike ku ew amade ye beşdariyê di avakirina navçeya aram de li rojhilatê Çemê Feratê de bike. Li Efrîna Rojavayê Kurdistanê girtin û revandina welatiyan ji aliyê grûpên çekdar ve berdewam e. Proseya şewitandina dexlûdanê welatiyên Kurd li Rojavayê Kurdistanê berdewam e û bi hezaran donim hatine şewitandin. Bultena taybet bi Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê ji we re hate pêşkêşkirin. Heta bulteneke din bimînin di xêr û xweşiyê de.